Yekem dibistana futbolê bi navê Biratê di sala 2014an li bajarê Tirbespiyê hatiye damezrandin û piştre şaxê wê li bajarê Qamişlo, Amûdê û Lasqiyê hatine vekirin. Her wiha wekî yekem akademî di sala 2024an mijûlnameya fermî di asta zêrîn a herî bilind li Sûriyeyê bi dest xistiye. Dibistana Biratî deriyê xwe sê mehan di salê de ji lîstikvanan re di bin çavdêriya seh rahêner û rêveberên pispor li herêmên parêzgeha Hesekê vedike. Biratî armanc dike ku pêşerojek geş û derfeteke cîhanî li pêşiya zarokên ku bûne qurbanê şoreşa Rojavayê Kurdistanê peyda bike. Rahênera sporê ya bi navê Lava Eko ji Rojava TV re diyar kir ku gelek keçan sînorê hişmendiya civakê şikandine û Lîga Sûrî di futbolê de wergirtine. Yekem jin di nav mecmûa muderbînê li vê de nin va ku tu dibîne mecmûa gelkî fireyî û gelek xelk zarokê xwe dişînin riyada bes ê kêm in ê ku keçikê xwe dişînin. Par gelek hijê kirênê bi rastî tefaula min keçika gelekî bi hev re hebûn. Îsal va dîsa hatin labetê mî berê ne. Ê ehlê keçika re em nas bikin inu ne ev mecalê futbolê ne bes ji xorta tenê rê keçik gelekî pêşketin vayîn gelek tîmê me li vê de hene. Keçikê me dewriyê Sûrî stendine, gîhan muntexebê Sûrî, keçika em yek ji wan e leba muntexebê Sûriyê. Keçikê me ê mezin ana wê herin bi xêr xerb Asya bilîzin. Ev zêdî 10 salê me bêtir keçik min dixwest ev çika fikiraya bigihînin ehliya giş ne hene hinek ji wan ana berê xwe danê dê û keçikê xwe dişeceyînin. Em dixwazin bi şekil am giş bên aliyê riyada de keçik gelek hij vê futbolê dikin ne bes hesrin xort yanî îbda dikin jî tê de. Ji aliyê xwe ve Rahîner Qezafî Ismet diyar kir ku armanca wî ji fêrkirina zarokan bo lîstika futbolê ew e ku zarok dûrî pirsgirêkên kolanan bikevin. Wana gava gistê medresê wana akademiyê wana ez derî bînim ez dixwazim şer'a xelas bibim ji meşa misteqbel haliye misteqbel di mintîqa Cezîrê de ye. Fîm kir ana tiri Şamê Laziqiyê wana akademiyê hene nizanin gişt wasite ne bes ji cem e haliyen cem cem e gelkî gelkî şatir in bes em dixwazin derbê cem e xwe pişkî ji wilo çêtir bin yanî. Rêveberê Giştî yê Dibistan û Akademiya Biratî Bestam Xelef anî ziman ku ew ji bajarê Elmanya hatiye welat da ku daxwaz, pêşniyar û nêrînên malbatên zarokan di dibistan û Akademiya Biratî de nas bike. Navê Biratî ji ku hat? Mecmûa xort bûn ji Terbespiyê xortê cîlekî bûn di 80 û 70 û 80 de hate avakirin pîlekeka Cihê wê cinet be înşa digot nê heyata haco ev nav lê kir hat ev navê biratî ferîqa biratî kir û em mane heta heta niha em ser wê riyê dimeşin û em alîkar bin zarokê bajarê xwe re û ahlê xwe re û nasê xwe. Teqrîben 2014 ve medaris me çêkirin. Me dixwest em va zarokê xwe piştî ev şoreşa got Sûrî çêbû ma dûrî şareyxin dûrî meşakila bixin. Yani ev tiştê halo mixabil got hate serê va zarokê me. Me dixwest tişkî hewlo ne bi gelekî em arî em arî va zaroka bikin. Elhamdulillah her sal em em bi hewa dikevin her sal tişkî baş em ji wan re dikin. Tiştê ji me werê taban. Teqrîben me ji Terbespiyê dest pê kir, dû Qamişlo, beşê dua Amûdê beşê siya bû. Niha me li beşê çara me li Lasqiyê jî çêkir akademî. Zarokê me îsal hijmara wal Qamişlo teqrîben 500 hebî bû. Li Terbespiyê teqrîben 400 ya, li Amûdê şixulê 200 ya, li Lasqiyê şixulê 100 ya. Niha me Planeke me heye em Şamê û Helebê jî çêkin. İnşallah em karibin li Sûriye bi giştî çêkin. Me dest pê kiriye 2024 taban wext jêr divê heta ev zarokeya fêr bibin, heta zarokeya bikin. Ez dibêjim heta îro min dît zarok ne maşallah maşallah me li Ewropa jî dîtiye em dibînin zarokê wa. Zarokê me ne kêmî wan e ku ji wan ne çêtir bin. Betlana havînê ji bo xwendekaran dest pê kiriye û Akademiya Biratî jî deriyê xwe di heftê sê rojan de ji bo xwendekaran vekiriye. Armanca vê akademiyê jî ew e ku xwendekar fêrî disiplîn, ruhê tîmê û biryardariya serkeftinê bibin.